Beramberî şehîdan hemû axaftin, radiwestin, bêwate dibin esas rastî li beramberî rastiya şehîd. Ji ber vê di merasîmê 23 şehîdan ki 21 ji wan şehîdên berxwedaniya Eşrefiye û Şêx Meqsûd tevayî şehîda li beramberî wan bejna xwe ditewînim û dibêjim hûn pêşengê me ne, rêberê me ne, hûn in yê ku li ser şopa we em ê tekoşînê berdewam bikin û silav û rêzên xwe ji bo tevayî malbatên şehîdan bi taybet dayikên şehîdan, zarokên şehîdan, xwişk û bira û bav û malbatê şehîda bi giştî wan silav dikim û dibêjim îro roj destkeftiyek me heye, îro roj em ana bi hev re merasîm çê dikin û xebatên xwe berdewam dikin dîsa bi saya van şehîda ye. Taybet berxwedaniya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kete dîrokê. Bi tîpên zêrîn hat nivîsandin. Di pêşengtiya Fermandar Ziyad, Denîz û hevalên din de we teva silav dikim û vê dibêjim rast e em însanên xwe yî herî hêja şehîd didin. Cangoriyên didibin ronayî ji bo me tevan di rojên tarî de em wan pêşkêş dikin ji bo bigên azadiya xwe, ew e qelenê azadiyê lê di encam de em ê bi ser kevin û em serkeftî ne. Hevalên hêja li beramberî şehîdan incex em vê tekez bikin û vê sozê tekez bikin. Armancên ku şehîd ji bo wê şehîd ketin, armancên ku van fedayiyan xwe feda kirin, bawerî û qenaetên wan ê ku hene em incex xwedî li wê derkevin, biparêzin, mezin bikin. Di demekê wiha de di Rojhilata Navîn tev di nava agir de ye. Hemû der di nava şer de ye. Roj bi roj rejîm tên guhertin, neqşeya herêmê tê guhertin, hêzên cuda derdikevin ortê. Êrîşên tunekirinê li ser me tên meşandin. Di demek bi vî rengî de ne bi saya şehîda ba dibe ku me nikarîba ev dever jî biparasta. Bi berxwedaniya şehîdan, bi sekna gelê me, bi ruhê wî berxwedanvan û fedakar li beramberî van êrîşên tunekirinê me dikarîbû hebûna gelê xwe, nasnameya gelê xwe, tekoşîna wî ji bo azadiyê pêş bixin, biparêzin. Em îro roj li beramberî şehîdan incex karin rexnedayînê bidin û em bêjin em di nav kêmaniyê de ne, di nav qusûrê de ne lê bi soza şehîdan em ê van kêmaniyan derbas bikin, şaştiyên ku hene jî em ê rast bikin lê destkeftiyên ku çêbûne jî ne hindik in. Ji miletekî ji tunekirinê û êrîşên bi armanca ku nasnamayî winda bike, di bin van êrîşan de îro roj tekoşîna xwe, hebûna xwe, nasnameya xwe bi her kesî didin nasîn, ev serkeftinek e. Îro roj her çi xweysî agirbesek çêbû, peymanek hat îmzekirin ji bo ku şer fire nebe, mezin nebe, pevçûn belav nebe li hemû deverê, lê nayê wateya ku em ê dest ji destkeftiyên xwe berdin yan jî kî çi bixwaze wê bike. Ev destkeftî bi xwîna şehîdan çêbûne. Di qonaxekî de êrîşek giran pêk hat. Lê ne wê wateye ku ew hemû tiştê xwe li vir bidin ferzkirin. Ev milet tiyê azadiyê ye. Ev milet bi şehîdê xwe bi girêdayî ye. Ji ber vê em ê tev bi hev re. Bila. ev be. Em ê tev bi hev re vê sozê dubare bikin. Ew destkeftiyên ku bi xwîna şehîda hatine avakirin wê were parastin. Ew Rojavayê Kurdistanê ku ji tunebûnê û ji înkarê bûye rastiyek. Wê Rojavayê Kurdistanê bibe mînaka demokrasî û azadî û sosyalîzmê. Wê Rojavayê Kurdistanê wekî çawa bû sembola şoreşa jinê, bû sembola şoreşa demokrasiyê, bû şoreşa azadiyê û jiyana hevbeş, wê dîsa Rojavayê Kurdistanê bibe pêşeng ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd, ji bo misogerkirina mafê gelê Kurd lê ji bo avakirina Sûriyeke demokratîk jî. Ana em li Qamişlo kom bûne lê em ê li Şamê jî siyaset bikin. Em ê li Şamê jî tekoşîna ji bo distûreke nû, ji bo zagoneke nû, ji bo pergaleke nû, ji bo Sûriyeke demokratîk wê tekoşînê pêş bixin. Lê bila kes ji bîr neke dema em behsa Sûriyeyeke demokratîk dikin, Ne maniya ku em ê wek Kurd, wek nasnameya Kurd tekoşîna xwe kêm bikin. Berûvajî wê, ji bo ku mafê gelê Kurd misoger bibe, pêwîstiya me bi welatekî demokrat heye ku dev ji wan siyasetên înkarkirin û tunekirinê berde. Her wiha li Bakurê Kurdistanê, bi giştî li Kurdistanê pêvajoyeke aştiyê û civaka demokratîk dest pê kiriye. Ew pêvajo ne tenê ji bo Tirkiye û ne tenê ji bo Bakur û ne tenê ji bo partiyekê yan rêxistinekê ye. Ev pêvajo pêvajoyekî rê vedikin ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd li her çarperçeyê Kurdistanê. Heta dibe mînakekî ji bo çareserkirina pirsgirêkên Rojhilata Navîn. Em vê dizanin. Kurdistan û doza Kurd û hestên gelê Kurd li her çarperçeyê Kurdistanê li derveyî welat yek e û me ev dît. Dema êrîşên giran bi ser me pêk hatin, miletê me li derveyî welat û li perçeyên din ê Kurdistanê helwestekî dîrokî da nîşandan. Ez vê ji vê firsetê de vê jî dixwazim bêjim. Ez silav û rêzên xwe ji bo tevayî miletê me ku xwedî Rojava derket, heta kesên biyanî jî, kesên ku demokratîxwaz, kesên ku azadîxwaz, her kes xwedî li vê berxwedaniyê, li vî miletî, li vê dozê derket, em wan jî silav dikin. Dirêj nekim û vê bêjim, em li ser şopa şehîdan e. Şopa şehîda vê ferz dike li ser me. Em ji nû ve xebatên xwe binirxînin, ji nûv de xwe vesazî bikin, ji nûv de rêxistinbûyîna xwe xurt bikin û bi yekîtiya xwe, bi hevgirtina xwe em tev bi hev.